Pîşesazên Tirkiyeyê TÜSİAD cara ewil do çûbû Batmanê. Karsaz û gelê Batmanê ji serdana TÜSİADê gelek kêfxweş mabûn. Em ê niha berê xwe bidin Batmanê, nûçegihanê me Salîh Altun li wê derê ye ê derbarê serdana TÜSİADê de agahî bide me. Belê Salîh em te godarî dikin. Roj baş Cuneyt Ayaz, ji bo we weşanek xweş dixwazim. Em niha li Çiyayê Fêza Herêma Organîze a Sanayiya Batmanê ne. Li gel min mêvaneka min heye. Mêvana min Seroka Jinên Karsaz a Batmanê ye. Em ê derbarê ziyareta TÜSİADê û tesîra van ziyareta derbarê jinên karsaz ê Batmanê jê bipirsin. Li gel min birêz Sevgî Kanat heye. Birêz Kanat tu bi xêr hatî. Ser Xwedê ji te razî be. Birêz duh TÜSİAD bi komeleyên xwe ve Batman ziyaret kirin û derbarê ziyareta xwe de sozên sermayexistinan dan, yatiriman dan. Tesîra ziyareta wan a ji bo jinên karsaz ê Batmanê çi ye, hûn çi dikarin ji bo me bêjin? Ziyareta TÜSİADê heqîqeten ev toplantiyê wisa çêdibin feqet yê TÜSİADê heqîqeten zehf degîşik çêbû ji me re. Yanî piştî toplantiyê jinê me yê Kurda, pîrekê me yê Kurda em ware xeber dan, em ware sohbet kirin. Nehatibûne toplantiyê wisa rûnin serê bikin. Projeyê wa distê wa de bûn. Kîjan çi xeber de, em ê çi îşî bikin, em ê virê em ê perê xwe em ê çawa değerlendirmiş bikin vî hesabê dikin. Ev zaf kêfa min hat. Yanî her kes ji bo îşê xwe hatibû. Acaba ez Ji va evê ku ji me re bûne rehber, TÜSİAD üyesi hatine îş yanî me didin. Ew jî ji xwe re digotin acaba em ê em ê çawa faydalanmiş bin ji vî îşî? Em ê çawa çêkin? Em ê perê xwe çawa vî îşî de ew kin? Tev mail adresê wa standibûn, kartê wa standibûn, bîrebîr ji wan re ê îletîşim yanî ê bi wan re xeber bidin. Ev jî heqîqeten ji bo jinê me yê Kurda tiştekî baş çêbû. Erê ez dixwazim vê jî bipirsim. Niha Batman gorî bajarên din bajarekî gorî bajarê herêmê hinekî pêşketî ye. Ev ziyaretane ji bo jinên Batmanê bixebitin û tekstîlan û febrîqeyên din tesîreka wê çawa bibe ji bo wê? Yê vê toplantiyê. Ê tabî kî heta vêga mesela par jî ne wisa bû. Îsal 10,000 jinê me tekstîlê de dişuxulin. Yanî tekstîl ewkê de dişuxulin. Tabî ev TÜSİAD toplantisê piştî vê TÜSİAD toplantisê her jin ê îşê xwe bike. Her jin yanî perê wî hebe, projek serê wî de, qafayê de hebe ê wî projeyê muheqeq ê çêke. Yanî ew ê bibe patrona xwe. Ew ê bibe patrona îşa xwe, îşê xwe. Yanî heqîqeten jî 10,000 însanê me ji batiyê hatine, bûne usta, hatine ji tekstîlê dişuxulin. Em çûn xwediyê tekstîlê em xeber dan, me sohbet kir, got tev yê ku hatine tev usta ne. Yanî em ware nerûniştine, em îşan nedane. Tev ji batiyê elmî ne, Hatine devê deriyê xwe mala xwe dişexulin. Tavî ev muheqeq ev di sal nava di sala de ew ê ku çûne batiyê ê muheqeq werine memleketê xwe. Ê li ber mala xwe bişuxulin. Ez vê jî dixwazim bipirsim. Li Batmanê jinên karsaz, jinên patroniya kar dikin hene û rewşa wan û hejmara wan çi çiqas e wê dizanin? Yanî hene, hene yê ku hê nû nû ev îş çêbûne. Tabî ev patronliq hê yê ku xwendine, yê ku îş zanin, yê ku muheqeq perê wa hebin, ev patronî ev jin wisa îşê xwe dikin. Hene jî yanî tabî kî ne zehf in. Hanî ev weke va toplantiya, weke va rehbera sureklî werin bibine rehber însanê me re yê ku xwendî re, yê ku perê wa hebin, yê ku îş dikaribin îş bikin, muheqeq ew jin ê zehftir derkevin. Kî heta vê ga jî ev însan hene yanî. Em zor spas dikin. Belê Cuneyt Ayaz, em niha serê girekî bilind in, girê Qirra dibêjin li vê derê. Fêza herêma organîze sanayiya Batmanê ye. Lê belê ez dixwazim tiştekî din jî bêjim. Mehmet Şimşek, Wezîrên Darayiyê Mehmet Şimşek sozê sêyemîn herêma organîze sanayiya Batmanê dabû Batmaniyan. Em wê ji bi bîr bixin, ji Batmanê ji herêma organîze a sanayiya Batmanê ji me ev qas. Belê Salih, em spasî te û mêvana te ya qedirbilind dikin. Temaşevanê nêje Salih Altun ji Batmanê derbarê gera TÜSİAD'ê û tesîrê wê de agahî bi me re parve kirin û em niha derbasî xebera xwe ya din dibin.